دنگدرên Emerîkî li gelek eyaletan ji Virginia heta Kalîforniya li ser sindûqên dengdanê bûn, ev jî xelatê sêşema mezin e. Piştî hejmartina dengan li Kalîforniya, Biden li paş Sanders bû, lê Biden piştî hejmartina dengan li eyaletên dî bi ser keft. Digotin te sêşema mezin da pirsa cûdê bi dawî be. Çak e, dibe ku ji bo kesek din ev dawî be. Dikawê ji xelkê Carolina, Alabama, Tennessee, Oklahoma, Arkansas û Minnesota re bêjin. Biden li Massachusetts bi ser keft ku cihê dayîkbûna hevrika wî Elizabeth Warren e. Hevrikî dijwar bû piştî Pete Buttigieg, şaredarê berê yê South Bend li Indiana û nûênera Minnesota Sînator Amy Klobuchar xwe vekişandîn û piştevanî daye Biden. Em ê berbijariya kandîdê demokratan da bi ser kevin û em ê metirsîdartirîn serokê di dîroka vî welatî de li ser desthilatê nehêlin. Elizabeth Warren di reng ma bang li alîgirên xwe kir ku li gorî dilê xwe tevbigerin, nek li gorî bertekan. Wî kesî hilbijerin yê ku hîn dibînin dê baştirîn serok be bo Amerîka. Milyarderê Emerîkî Mike Bloomberg tenê li girava Doriya Amerikan Samoa bi ser keft. Lê ew bi hêviya di helbijartinên Florîda bi ser keve ku du heftiyên din dê pêk bihê. Eger bibim berbijar, sozê didim ku Donald Trump li Florîda û li seranserî Amerîka têk bibim. Serok Donald Trump dibêje, bi rehetî dê debêta li gel berbijarê demokratan bi ser keve di heftiyên berî helbijartinên sey mijdarê da.